سلام علیکم گهدارên delal, guhdarên azîz û birûmet, gelî xuşk û bira. Îşev helbestek ji dîwana Şê Ahmedê Xanê ku xwe yê Nûbiharê ye û xwe yê kîtaba Memûzîn e, nivîskarê Memûzîn e. Dixwazim helbestekê ji wê dîwana wî ji were îşev bêjim, îvî darim ku wê bi dilê we be. Lewra tiştê Şê Ahmed çi hevin bi dilê me nin? Hemû jî delalin û xweşkin. Belê. Gelo rojek heye tê de bibînim tal û bextî, mine werbid li min dê de ku ser çavê min çavreştê, dilê daxim keder tê de xelas bid ew ji vê şewtê, da ez bo xwe bikim îde ew ê anê ew ê wextê, di fesla Nûbiharê da digel dîlber biçin geştê. Ev qit'ekî bû. Wekî zînê memê rabid cizîrê da bi ser bestî, wekî Ferhadê şîrîn bid xelas kid wî ji wî tehtê, wekî Mecnûn û Leyla bid biçin çolê çiya deştê, bi hev rabin ku dil şabid çikû zara me du şeştê, ji ew xweştir emer nabid li min ev helqe wî xweştê. Rêcakarim bi sed zarî ji Rebbê qadir û barî, bike rehmê li vî jarî qebûl kid vê rîcakarî, derê xiz zulmeta tarî tu jî nûr kit evî warî, bi ava rehmetê narî li dil de ser bikit carî, di fesla mahê adarê biçin seyrê digel yarê. Eger dunya me ku habit bi kêf xweş û binûbarî, belê dil jê mihin nabid digel dîlber bibid sarî. Belê dunya hemî rabid me xem nîne ne xemdarî, heçî emirê me ku mabid bibûrît ew bi vî karî, ji ew xweştir emir nabid li dunya fanî tucarî. Dixwazim ez ji Yezdanî bi lütfa şubhê baranê, digel vê dîn û îmanî bide me sohbeta canî, birêj ser me îhsanî kevin em jê di dîwanê, ku katib navê me anî bixûnî ew li meydanê, di fesla mahê Nîsanê digel dîlber li seyranê. Çiqa sewda li dil dabid bi derd û xem bû ehzanî, belê weslet ku peyda bid were dîlber xeber danê, eger sohbet jî tê dabid were mehbûb wîjdanê, wê hingê dil muheyya bid bi çavê wechê nûranî, ji ew xweştir emir nabid bi Tewratê bi Qur'anê. Dilo daîm tu ku ranî wekî bilbil bi kovanî, wekî goyînî nalanî bi vê eşqê tu jî vanî, tu rabe carekê kanê were derve ji wê xanê, ku bilbil ser gulê danî çira tu naçî vîdanê, di fesla mahê gulanê digel dîlber li zozanê. Kesê dîlber bi waza bid li zozana cihê banî, wekî şehlûl û şeyda bid li ser bîhna gula danî, di bax û baxçeya danî li ser mêrg û çemûkanî, heta saxe ew ê şabid bi kêf wara heta canî, ji ew xweştir emir nabid gelo ew roj li me kanî. Dilo daîm dinalînî şev û rojê dikalînî, gelo tu qey xwe nabînî çi wextê tu xwe bîrbînî, evê halê xwe derbînî çira naêrînê tu jî jînî, heta kengê wiha mînî di eşq û mihbet û evînî, di fesla werzê havînê digel dîlber li evînê. Di havînê sebeh bavê li zozanê fereşînê, li me bayê seba rabid xwe ra bîhna gula bînî, heta ew roj ku ava bid di bax û baxçeyê zînê, dilê kul hingê wê şabid gelo derdên wê namînî, ji ew xweştir emir nabid bi Qur'anê bi Yasînê. Gelo kengê ji dîwanê bibînim dîlberê rabî, bikî î'lana dîwanê ji bona dost û ehbabî, bixûnî emr û fermanî belê navê me têda bî, biçin em geşt û seyranê digel yaran û dosta bî, di nav hîva hezîranê bi dîlber ra li wara bî. Çira dil tu mehzûnî tu bê keyf û ne memnûnî, wekî Ferhad û Mecnûnî dirêjî hêstirê xûnê, ku havînê çûket şûnê payîz wextê xweşîbûnê, zeman hat û
زمان هاتنو چونه کلو درد ورن سونه د فصل ماه ایلونه دگل دل بر کسیرونه هوا خوش نگرمینه نصار ماه ایلونه هر دما بکسینه درینه ویج ایتونه برینه دل کوربونه تو باویجه تو پاقش که جوی خونه که فرس هاته نبورینه دگل یار خطرونه جیان خوشتر چینینه جوی مانو و جوی چونه زوستان وی بخیر هاتی دگل باران و برفاتی بهار عاشقیناتی لسر و هر دو چاواتی هیا روژه جروجاتی ببینم بجنا یک تاتی برش خیر و خیراتی بده ایزن و براعاتی ده فصل ماه صباتی دگل دیل بر لجباتی هزار رحمت خدا لسیدا شیخ احمد خانه بن امگیشن دومایی که به هلبستا شیخ احمد سلام رئیس